Ez Tariq Zêbarî me, xelkê gundê Xirpojûrî, du salan medrese xwendî bi tenê, îbtîdayî ye. Min ev biçîkatî her hez dahînana dikir. Min çend dahînana girt bi hûngû çêkirey, êkê li wa ev kehrebe, ez ê vemirînim deblê bi xwînê şûl diket. Xwînê. Ha xanî xir bi xwînê şûl diket vemirî. Heke tu bigey tu bigeynê yekî şûl naket. Îlla bi xwînê. Mobaylê deme şûlê her cê hebît her cê hebîtin mobaylê bide şûlê û vemirîn e gava tu hez key û bi ronoyêş. Û te deme şûlê eva nûke te deme şûlê. Eva mobaylê şûl. Her cihekê hebîtin şûl diket. Vemirînim. Eva nûke dê vemirînim. Bira û biloyetê şûl ket. Her rûnoyê hebît. Heskê qodîkeke bi rojê dê dê biloyetê bît şev bît roj bît. Ku te rûnoyê doyê re eva şûl ket. Te vê divemirîney divemirîney. Eva vemiriya. Û heke te divê şevê biçê loyê te sewirê meselen ku vê bikevin venomîrê dugmeye dê vemirînê ku tu siyor bî çû dirist e. Meselen dê xorê sakî ku çend av tonko da avê dê berdê dê qiyas diyor ket. Endî av çî tê dê diyor ket. Dê zanî ku çend av te tonko daye. Egerê vê zanî ev ê. Egerê ew ev ê. Ev tivinga ku dibînin eva min çêkirbî bi swîçi sêyorê, bi mobaylê, bi gelek tişta kor tê. Yanî gelek hesas e. Mobaylê her cih hebî tu çê teqey bikey. Ev tiştê rehot di re mîlê ketin. Ez çê ma tu çêka min ca tu doniye çiyayê de doniye pêşiya şerê her cê dod ney dirist e. Eve kursiye we toriyê wextê e toriyê nokey ew le'ba meşhûr e driver. Wextê sêwirê şorê çite derê dihijiyêt. Dihijiyêt hezoz e. Wextê demekê dikey dihijiyêt. Bû biçîko min çêkiribî. Gel hesosiyê ye. Gel hesosê ye ave destke toriyê di şekil key û gel kursiyê. Erê kes sêwirî koriyo min nekiriye to noke. Gelek diroş me sol kirî Facebooka me belav kirî. Yanî gelek diro ê dîtey mirovê mesûl e awa xwe re dîtey. Gelek me çorî korî nekirî hedê bênê bilo çû. Xelk pê mucûba şûla xwe. Belê. Belê bîneran ew dahênanên hingû dîtî bi rastî hin li wana serinc rakêş bûn û bala min rakêşaye ku ew jî li ser destê Kak Tariqî hatîne çêkirin lewma dixwazîtin ku hikûmet û aliyên peywendîdar alîkariyê bikin yan jî eger alîkariya wî bihête kirin ew dikarîtin dahênanên mezintir û tiştê baştir pêşkêşî miletê Kurd bike. Guhdar Zêbarî, NRT, gundê Xirpê li qezaya Akrê.